Koronavirûsa nû çawa belav dibe û em ê xwe çawa biparêzin? Covid 19 nexweşiyeke vegir e ku mirov cara yekem pê dihesin. Sedema wê jî koronavirûsa nû ye. Dema mirovên bi virûs ketî diaxivin, dikuxin an jî dipişkin dilop ji devê wan dertên. Û ev virûs jî piranî bi vî avayî derbasî mirovên din dibe. Ev dilop dikarin li dev an jî pozê mirovên derdorê bikevin. Ev dilop dikarin nêzî mîtroyekê biçin û xwe zûka bi ser tiştan ve bizeliqînin. Virûs li ser tiştan dikare heta kengê bijî naye zanîn. Ji ber vê jî divê mirov derdora xwe û ciyên ku mirovên bi virûs ketî hene bi rêk û pêk paqij bike. Em destên xwe didin gelek tiştan û dibe ku virûs li ser van tiştan hebin. Ji ber vê jî divê em destê xwe nedin çav, poz an jî devê xwe. Ji ber ku destên qirêj dikarin virûsê derbasî laşê me bikin. Dema em dikuxin an jî dipişkin, divê em enîşka xwe an jî desmalekê bidin ber poz an jî devê xwe. Heke desmal bê bikaranîn, divê em vê desmalê zûka bavêjin çoptankekê devgirtî. Heke em bixwazin pêşî li belavbûna vîrûsê bigirin, divê em di rojekî de gelek caran destê xwe bi sabûn û av an jî bi dezenfektan bişon. Destşûştin wê vîrûsê ji destê me bibe. Li xwe miqate bin û pêşî li belavbûna koronavirûsa nû bigirin. Rêxistina Tenduristiya Cîhanê.